Her çax û demê wan xweş be guhdarên hêja û delal, em carek din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketin nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Kesek nabêje dewê min tirş e. Niha em ê ji welatiyê xwe bipirsin ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Çava. Çawa yê çi halê te yê? Spas sax be. Em karin te nas bikin? Ez Mistefa ê Necar marûf e ê Necar ji Qermanê gundê Qermanê. Belê ser çava birayê Mistefa çawa yê rewşa we karê we çawa baş inşallah. Xwedê baş e. Da baş elhamdulillah wa be baş nimet. İnşallah inşallah wê daymen baş be. Birayê Mistefa ji xwe em hatin cem te niha gotinek me yê pêşiya heye. Gotinekî wilo di nav civakê de wer tê gotin. Gotin dibê Kes nabê ji dewê min tirş. Ev gotin bav û kalê me gotine. Çi mana vê gotinê û ev gotin kengî tê gotin yanî? Ev gotin mesela nû ji kem de yî. Yanî her kes razî bi xwe. Yanî kes nabê wele kêmaniyê min ya yanî ev tiştê wilo nû ser nû xirad in yanî tişt in. Kes nabê wele tişt bidaeta min ya tişkî min kêmaniyê xwe nabêje. Kêmaniyê xwe nabêjin. A wilo yanî ev mesele wilo yî. Her yek dibê ê min tiştê min mezbût e yanî. Ev yanî tiştê wilo a. Belê şaştiyê xeynî xwe dibînê ê xwe nabînê. Erê wek te got şaştiyê xeyrî xwe dibînê ê xwe nabînê. Belê. Tamam ev e. Gelekî spas saeta te xweş mala te ava be. Ser çava ehlen û sehlen. Saeta we jî xweş be. Merheba. Ser çava alef sale. Tu çawa yê çi halê te yê? Te razî bi rehmel bavê te be. Hûn çawa ne? Walla tu sax be. Em karin te nas bikin? Walla ez Ebdê Silêmanê Îsa me. Wê ser çava ya bo. Tu çawa yê siheta te, tenduristiya te çilo yê baş e? Baş Xwedê ez hebkî taban im dilê min taban e. Selametî înşallah selametî. Ya bo em hatine cem wan ka gotinek me yê pêşiya heye. Gotina bav û kala heye. Gotina me dibêje kesek nabêje dewê min tirş. Ev e yanî di carna di nav gotina, di nav hedîsa, di nav ştexaliya di wilo tê gotin. Dibê kes nabêje dewê min tirş ya bo. Ev çi mana vê gotinê ye? Çi qesda wan ji vê gotinê ye? Walla mana wê yanî kes xwe ayî nake. Ema kes tim Destekê dixwe. Yanî kes xwe ayî nake. Ewlo. Kêmaniyê xwe nabîne. Kêmaniyê xwe nabîne. Na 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 ebeden. Tim dibê ema dibê ez mitefewiq im û ez wa im û ez wa im. Ema her yek û dibê ez. Ha ha. Belê rast e. Sağ ol. Saeta te xweş be. Xweştir e rehmil bavê te be. Sağ ol. Sağ be. Merheba. Hele selamat. Çawa ya bu çi halê te ye? Walla tu sax be xwedê te bistirînî elhamdulillah. Karin te nas bikin. Ez ji Xenamiyê me. Navê me Ebû Ciwan e, Ebû Ciwan, Abdulezîz Ebû Ciwan. Ser çava Ebû Ciwan. Tu çawa yî? Rewşa te çilo yî? Tu baş înşallah. Walla elhamdulillah. Saxiya we. Înşallah, înşallah daymen tu baş be. Ebû Ciwan ji xwe anaka me ji xalê xwe jî sual kir pirsa gotina me a pêşiya. Gotina me dibêje. Kesek nabêje wê min tirş e. Ev çi mana vê gotinê ye? Mana wê yanî kes xwe eil nake. Wexta bê dewê min xweş e mana tu ne eil î. Dibê dewê min xwe eil nake. Kesek xwe ji bo vî eil nake yanî ez. Her yek û dibê ez seh. Her yek û dibê ez. Yanî mesela carna yek karekî jî dike tu diri cem wî tişkî dixwazî tişta li cem wî a herî baş e, a herî erzan e. Werî e. A herî baş e ya rast. Ê baş ya bo saet xweş malî ava be. Sax be Xwedê te bistirînê rehmel dê bavê we bê û Xwedê Teala we biwefiqînê sax be. Saeta we tev da xweş be. A te jî xweş bê. A te jî xweş bo a hevalê te jî xweş bê. Ahlen we sahlen. Serkeftin ji we re. Sax be ya sax be. Merheba. Mesela çava li ser gelek bixêr. Çawa yî halê te? Başî em ser serîm. Çawa yî? Ez çava. Destpêkê em te nas bikin em û guhdar. Ala la Muhammed Salih Abu Ala. Çawa yî rewşa te çilo baş? Başê bidîtnawa başê. Spas dikim ser serîm. Birayê Ela, ji xwe gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me dibêje Kesek nabê ji dewê min tirş. Ev gotin te dî kevnarê me gotine, bav û kalê me gotine. Ev çi mana vê gotinê ye? Walla mana wê ev ya çi tişt ana kesê gi kar dike jî wek mesela ku tebeq ser karê be jî tişkî gi kêmanî tê hebe jî dibê walla baş e. Te nas kir çawa? Divê mere bêje ê me ana çikî em difiroşin jî em divê wela ev e baş e ev e ne baş. Nab mere a ne baş mere bê baş. Her yek temenê wê heye. He. Tiştê baş mere bê baş û a ne baş mere bê ne baş. He. Ji kes nabê me ku mesela ku dawê min tirş e. Kes veya nabêje. Carna a kêm kêmanî tê hebe nabêje. Nabêje he. Ji xwe ser kesayeta jî tabi. Rast. Ser şexsiya mesela He. her yek kêmaniyê xwe nabîn, Belê şexsiyê xwe belê nabîn, xeynî rast. xwe dibîne. Rast wala. He. Gelekî spas, saeta te xweş, malî ava be. Ser çava kî xweş dîtina we ser çava. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em girra xwe bi dawî dikin ji bo gotina îro em pê daketibû nava bazara Dirbêsiyê ji xwe gotina me dibêje kesek nabêje dewê min tirşe. Bê guman ev gotin jî wata wê yanî her insanek her mirovek ji xwe razî ye xwe tenê dibîne yan jî kêmaniyê xwe nabîne şaştiyê xwe nabîne ê xeynî xwe dibîne. Di aliyên kar jî de tu dinere mesela yek karekî dike tu diri cem wî daîmen tiştê cem wî tiştê herî baş e, tiştê herî erzan e. Pesnê tiştê xwe dide. Yanî bi kurtayî mana wê ez ezî ye. Yanî tenê dibê ez û ne kes. Ji ber wê carna wilo di nava nîqaşa de nava gotina de tê gotin dibê erê ya bo kesek nabêje dewê min tirş e. Ev bû guhdarê me gotina me li benda me bin hetanî xelekekî nû. Him jî gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.